Roja pêncşemê dehê Adarê roja cil û bergên Kurdî li bajarê Qamişlo hat pîrozkirin. Hejmarek ji ciwanên û xelkên Qamişlo bi cil û bergên xwe yên filiklorî daketin kolanê û bi meşekê li kolanên Qamişlo cilên xwe nî rengîn nîşan dan. Nama me jî ew ku rojek ne îro rojek tenê bi taybet bi roja cil û bergê Kurdî em dixwazin hemî roj em cil û bergê Kurdî li xwe bikin. Ji ber ku îro roj cil û bergê Kurdî nasnama Kurda ye wek wê wek zimanê Kurdî. Û ez bi hêvî me ku ev xortê me û qîzê me ku derkevin derkevin her her sal di vê rojê de derkevin di vê ahengê de di vê di vê kêfê de çekê xwe xwe kin û car di ez pîroz dikim di miletê me yê Kurd. Îro gelekî kêfxweş im bi roja cil û berkê Kurdî û em bi hêvî ne zarokê me biçûk li me binêrin û ho bibin bînê me li xwe kin sebî winda nebe sebî heya zeman çû zeman hat em vê çekê xwe ji bîr nekin û girêdanê xwe ji bîr nekin û em dixwazin heroj gîş li xwe kin sebî gî zanibin va folklorê me va cilê me ne bav û kalê me li xwe dikirin. Ciwanan bi cil û berkên xwe Bi serdana gora helbestvanê Kurd yê navdar Cegerxwîn meşa xwe bi dawî kirin. Cegerxwîn remzek e ji Kurda re û me xwest em bimeşin ji bo xelk giş bibînin em bimeşin heta vê de û Cegerxwîn navekî gelkî mezin û hêjayî cem e. Roja dehê Adarê roja cil û berkên Kurdî li ser asta Kurdistanê hatiye nîşandan. Li bajarên din jî hejmarek çalakî hatin lidarxistin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.